Bi dehan xelkên Kantona Qamişlo îro bi merasîmekê sersaxî ji malbata Şehîd Ronî Welat re xwestin. Konê sersaxiyê li ber mala Şehîd Ronî Welat hate vedan. Rayedarên Rêveberiya Xweser, endamên TEV-DEM'ê, Kongra Star û nûnerên hêzên leşkerî beşdarî sersaxiyê bûn. Di konê sersaxiyê de sersaxî ji malbata Şehîd Ronî Welat re hate xwestin û hate diyarkirin ku şehadeta Şehîd Ronî israra bilindkirina tekoşînê û pêkanîna armancên şoreşê bilind kir. Her wiha di axaftinan de tekezî li ser şopandina riya şehîdên azadiyê hate dayîn. Endamê Encûmena Leşkerî ya Qesedê û Endamê Fermandariya Encûmena Leşkerî ya Dêra Zorê Ronî Welat pêncê Kanûnê dema ku li ser erkê xwe bû di encamê êrîşekê de li Dêra Zorê şehîd bû. Ti cara serê xwe dijmin re da. Kirina Kurdistaneke azad. Ev 25 salê hevalê Ronî kar dike sozek dabû ji bo Kurdistanê ji bo her Kurd azadiyê bistênin. Gorî soza xwe hat. Em dîsa pîroz dikin yanî xwîna wî nake ser miletê Kurdî hemû. Em pêvî ne em milet heme gorî soza xwe bê xwîna şehîdê me neçe bi erdê de yanî. Yanî ê wek şehîdronî her tim wê hedef bin ji ber însan ne rast in, însan ne welatparêz in, xêrxwaziyê ji însaniyetê tevî re dixwazin. Ne bes ji Kurda tenê re, Kurd in, Ereb in, Xiristiyan in, ev tev ev milet hemî qesedê şekilê ne yanî û qesedê ne Kurd tenê ne. Yanî em vê zanibin û her kes jî zanê û divê dîsa zanibê yanî.